Doktor Bêkes Derwêş pisporê dil û nexweşiyên hinavan ji Nemsa ew jî hatiye beşdarî wê konferansê bûye. Niha li stûdyo mîvanê min e Doktor Bêkes tu bi xêr hatî. Spas. Me hev li Ewropa nedît. Li vê derê li Hewlêrê û li stûdyo Rûdawê me dît. Spas. Doktor tu kengî çûyî Nemsa? Sala 1987 temenê 20 salî çûme Nemsa bo xwendinê. Ez çûm li Viyena mam û li Viyena min xwendina xwe kir. Tib li Viyena xwend? A min medîsîn li Viyena xwend. Medîsîn, Alman bi medîsîn. Baş e. Te li wê derê ji xeynî karê xwe yê zanî yanî xwendina xwe ya zanîngehê di nava xwendekaran jî cih girtibû dibêjin tu kesekî gelekî çalak bûye. Spas. Erkeke ser milê me wî wextî de bêhtir xwendevan bûn yanî karker û êdî kêm bûn. Yani Kurdê me Rojava bawer dikim em seh şexs hebin di wî wextî de 25 heta seh şexsî hebin li wê derê ji wasa şexsa li Nemsa teqrîben jimara me ew bû carkê me me lêkolîn lê kir di wî wextî de bêhtirê wanakê karim bêjim 20 ji wanakê yanî teqrîben 80 sedî 90 sedî xwendevan bûn hatibûn bo xwendinê. Te bi xwe alîkariya xwendekaran kir ji bo ku derbasî zanîngehê bibin? Me wilo bû êm tê him karê me ke xwendevan di wê derê de hingî komelê xwendekaran hebûn. Ê xwendekaran li Ewropan wa komela him karê kulturî him karê siyasî him kar alîkarî dikirin ji bo ku xwendevan werine danişgehê li wê derê perwerda xwe birêve bibin. Li wê derê wexta çûme wir min nas kir KSS'ê nas kir di wî wextî de wexta berê Kurdistanî dirist bû komelê Seek Partiya xistine ye ku Kongra Berlîn bû peş de Kongra Graz çêbû li Graz jî hat me hilbijartin hingî bûme rêveberê komela KSS'ê li Nemsa sala 1990 heta 1996 rêberiya wê demam Karê me yanî me him wî wextî me gelekî bêhtir me got ê me karê siyasî piçkî kêm bikin ber ku karê me perwerde ye. Giranî min ser danî ku bêhtir xwendevanê Kurd werine camiata danişgehê Nemsawî û bixwênin. Me karekî baş kir ne karê min tenê bû. Min rê vedibir bes biraderê min jî min alîkar bûn. Me teva karim bêjim bi nav û bi jimar yani teqrîben di wî wextî de dua şeş sala de hedefa min jî temametê ew bû Gom xwendevan bêne danişgehê 146 xwendevan me anîne danişgehê gelek fire. 146 xwendevan 6 sala de. Me qebûl ji wan re anîn. Yani karin bêjin jimareke baş wanekê xwendina xwe jî temam kir û meşakilê xwendevana jî em tevlû siyaseta tulabê Awtrîşî Nemsawî dibûn di nav wa de me xwe da nas kirin. Me di wê riya wa ve jî alîkarî ji me re hat ême em karibin xwendevana bêhtir alî wa bikin mesela cih ji wa re bibînin bi wa re herine unîversîtê wa tescîl bikin. Ew karê ew karê dî jî karê mesela bes weke çarçewê xwendinê wa de tulaba wa de Newroz me dar dixist me wexta Belak li Kurdistanê çêdibû em li pêşî bûn ke xwendevan û ew jî erkek bû ser bilê me. Doktor niha xwendevanên baş hejmara hejmareke baş ya xwendekaran li zanîngehên Nemsa heye? Di vê dema dawî de piçekî paş de çû. Paş de çû. A, jimar ke jimar paş de çû. Bêhtir yanî nizanim sebeb bêhtir çi bû. Lê bêhtir yanî xelkê bêhtir muhawele kir ku zarokê wa kar bikin bikevine mihna da. Hingî ême wexta em diçûn me sê çar rê li pêşiya xwe dîtin yan tib bû dereceyekê, medîsîn yan hendese bûn yan firueyê dî bûn ê camê. Niha xelk li wê derê dijî li wir dimêne û zarokê xwe bêhtir ne ku bêhtir dixwazin ku zarokê wa bixwînin bes xuya dike jiyana ekonomî wa nake dihêlê ku bêhtir Berê xwe bidine kar wana ke de alîkar bin gel malbata xwe û bo jiyana xwe yê şexsî. Niha navendeke te, sentereke ya te ya dil heye li Nemsa? Belê, min li wê dê îyadek heye ya dil, hinav û dil her du. Doktor, tu zanî çi dixwazim bizanibim. Mesela hejmareke mezin ji doktorên me heye li Ewropa dimînin. Nemsa, Almanya, welatên din yên Ewropa. Mesela gelek kes dipirsin, dil bixwîn, çima tu ji wan doktoran pirs nakî wê tecrûbeya xwe ya pêşketî, wê teknolojiya pêşketî ku li Ewropa heye derbasî Kurdistanê nakin. Sûdekê nagînin Kurdên ku li Kurdistanê dimînin. Me rastî jî bêjim weke me. Warê ku Kurdistan tê de piçekî aloz e. Mesela Rojava mebesta min. Rojava. Rojava taybet ku ez bêjim Rojava mesela me em digihin hev ke textor. Vê her textorek jî weke ku tê dîtineke wî heye. Muşkila me me alozî heye li gel Kurdistan. Çi Rojava bê çi Kurdistana Başûr bê. Alozî meselê mîhyanîk û teknîk de ye. Min sala 2011 Min biryarek da ez hatime Kurdistanê li çûme Daîra Siha Dihokê li gel wana ke me dîrase kir ê me karin çi arîkarî bikin ku em pirekê peyde bikin navêna sîstema tenduristî Nemsa û Kurdistan. Bir ku jimareke mezin nexweşa tê derve îro serok jî behs kir got tên û mesref ke zêde û ew divê me Planek danîm got dîrase kim. Piştî wê salê paşî me dîrase kir gel rêveberiya Dihokê me planek danî. Ku weftê rêveberiyê hatine cem me, me li gel her heşt misteşfê nemsayî me fetrakek eqdek çêkir ku em textora bêne li wê dê perwerde bibin ser ixtisasê şeş sal şeş sal ser sê sala bes û me eqd jî danî rêveber Doktor Nizar Hinkî rêveberê tenduristî bû li wê derê hat û me bes paşî muşkila ku hat muşkila DAIŞ hate meselê programê me qulubt Penaber û perwerda pêşmerga ser haletê isafî bir got gelek pêşmerge min dîtin ê got min derman dikirin birîneke besît bû bes neqla bir got kadirê tenduristî li nav pêşmerga zeîf bû baş perwerde nebû yan îmkaniyat zeîf bûn ew pêşmerge seqet dikirin. Bêje me anîn me me gelek çun derbasî çar cara jî derbasî Rojava bûm yanî Kurdistana Başûr rê li ber me vekir ew me telebe kir. Min got, me korîdorekî divê, korîdorekî tenduristî di navbêna Rojava û Başûr de got rê li me newê girtin. Dermana em tênin heyvekê li betar dimênê. Em ê derba heta em li wir peyde dikin, heta em tênine vê derê, li vê derê jî heta tu neql bikî derbasî wê derê kî em jî bi karê xwe ve girêdayîne li wê derê. Min meselen pênc heftî îcaze min di salê de hebû. Me sê heftî bo Kurdistanê danî di wî wextê DAIŞ wanakê de wekî dî jî karê xwe û jiyana xwe ve girêdayîne mecbûr in wê derê kar û wanakê jî bikin. Lê heta em têne vir, heta em digihîne wî cihê ku wê alîkariye bine wir wextê me derbas dibe. Ew korîdor neçû serî. Çûm Rojava çar care çûm alîkarî me bir, me derman birine wê derê. Heyf got ino tenduristî weke îro serok tiştekî gelkî ji wan got, got gelkî gelkî muhim e tenduristiya însan. Gelekî muhim e însan ku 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 tenduristiya wî baş be û em pizîşkê Kurd karibin li vê derê nexweşiyê xwe mualij nexweşiyê me neçine welatê hewîrdor û wê derê. Min li vê rodawa dibêjim 24 jî carkê min got min got heke ev planê me herê serî sala 2014 bû soz didim got 50% nexweşiyê me li Kurdistanê mualece bibe. Pêwîst neke biçin Ewropa. Pêwîst pêwîstî Yani, yani ew imkan doktor, ew imkan dikarin li vê derê çê bibin. Min karim bêjim ne be seda not û ne seda sed em karin wê imkanê çê bikin ku em karin sedî heştê nexweşiyê xwe yî vê derê nexweşiyê ku hene li vê derê mualece bikin bes wext wê ji me re lazim e û alîkarîke rastî Dirist ji me re lazim e. Doktor, kadirê tibbî hûn dikarin peyda bikin? Pisporan dikarin peyda bikin? Teknolojî hûn dikarin peyda bikin? Teknîka yanî modern di derbarê tib de ne ew problem tune. Cih ji were lojîstîk ji were were pêşkêşkirin. Beşekî doktorên Ewropî hene Kurd yanî ku li Ewropa dimînin amade ne werin li vê derê Salê çend hefte bin jî dewam bikin, kar bikin. Belê. Me ne bes me pizîşkê Kurd li derve dixwazin werin. Beşek ji wa tibê her kes naxwaze lê beşek heye Kurdistan ve girêdaye û şûne yanî berzin em Kurd cehna de mesela niha karim bêjim di mentiqa de ne Em heşt dextorê Kurd in. Jimara Kurda di wê derê de ji xerîb e. Em doş sedî ne. Em heşt dextorê Kurd in. Yek dextorê Tirk nîne, yek dextorê Ereb lê nîne, yek dextorê ji bêjin ji Yugoslavya kev nîne. Em cihê me baş e. Em karê xwe li wir dirist dikin. Bes ew karê dirist em divin beşekî jê bêne Kurdistan û pizîşkên em sawî jî. Mesela min komelek me dirist kiriye ew komele niha jî heye. 27 kadir û profesor û stafê tibî me hene. Hatine Kurdistan me emeliyatê ê dil me li vê derê çêkirin, me pêşmerge perwerde kirin di wextê DAIŞ de. Derman ez karim bêjim 17 car ez hatime her carek jî nabêna 200 kîlo heta 400 kîlo derman me bi xwe re anîne. Bi rastî jî arîkar bû. Dizgehê xêrxwaz li gel me arîkar bû. Daîra Seha Duhokê zor arîkar bû, zor biraderê dî jî arîkar bû. Bes kafî nîne ew projektê wextî ne. Me projektekî stratejî divê weke li gotina serok têgihiştim. Stratejî din ku Kurdistan. Bingehê tenduristî tê de dirsin. Ber ku niha ew tecrîba ku min wê dê wergirtiye yek ji nuqta meselen cerîdeke miceleke nimsayî veke du sefha ser siyasetê ne heşt sefha ser tenduristî ye. İnsan tenduristiyayî ne baş bê nekarî siyasetê bike, nekarî karê ekonomî bike, nekarî îdarî bike. Ev erkeke ser milê me bes muşkileke me jî li vir jî heye. Mesela gelek textorê me yî derve divin werine vê derê kar bikin yan nêvî karê xwe li vir bikin yan nêvî li wir bikin bes gelek ji wa temametî. Li vê derê tehlîm el alî zeb Kurdî wizareta xwendina bilind li vê derê ez xwe mûlo kir çûme wê derê hom bêçek dayîne bes ji bo Kurdê ji başûr ê got çine derve divegirin tedîl dikin. Til şurûtê wa dimeyzênê dibêj min sala 2021 teqdîm kiriye Dibêjine min pasporta Sûrî bêne. Ê sû heft salê min Nemsa me min Nemsa got min Sûrî nîn min Kurd im. Got Kurd nîne statosê me min got ez bê welat im. Min bê welat binivîsên. Heta paspora Nemsayî min wergirt bû me xelkê Nemsa sala not û sê ve tê me vir. Sûrî veva girê bide tune. Tiştekî min ne ez dixtorkî Nemsayî me xelkê Awstriya me sala not û siya ve xwe nexwe li wir kiriya nexweşiyê min rojê 40 sih nexweşî dibînim. Bes em divin werine vê derê sîstema vê derê yani ne mequl em yani şehadê me her tiştê me tasdîqî li sefara Iraq û wizara xaricî Nemsa wizara tenduristî dibê her pasporta min Sûrî pasporta Sûrî min nîne. Ew 34 salin 37 sal. 37 salin tu Sûriyê derketî tiştekî te Sûriyê Doktor ez dimezînim ew etîketa te ya konferansê ye. Tu konferansê hatîne. Belê belê îro konferans. Îro konferans bû. Çawa bû doktor? Wallahi konferansa Mezopotamyan ez beşdarim ne rêve dibin vê carê weke gotî ke beşdar ez dawa kirim. Ev kongres kongreske zor pîroz dibînim zor baş bû. Ew kongres zor muhim in bo ku ê me ke Kurd ê her çar parça hev nas bikin, hev bibînin, têkiliya bi hev re deynin. Yanî ev du roja em hevdû dibînin, behsa eleqata dikin. Ev kongres ne ke endametî ye, ev kongres me tênê ba hevdû. Mesela min komeleka komela pizîşkê Kurd û Nemsawî me li Nemsa hene li Almanya çend komelê dî hene li mecalê hineke metalê psîkiyatrî êdî hene meselê çi dibêjine dohn û nexweşiyê şekir wan nake. Komele dirist kirine li mentiqa arîkarine her yek arîkarê mentiqekê li Kurdistanê dike. Êm em dibin wa xibret û tecrîbê xwe bidine hevdû gom karibin bi hev re karibin karine mestir bikin. Karine weke ku stratejiya wê hebe ku ême karin çawa him beşê Kurdistanê ê rizgar û ê ne rizgar jî em karibin bibine arîkar û piştwer. Mala te ava doktor li Almanya nizanim nem se çawi li Almanya ji bo te termînekî mewidekî ji doktorekî bistînî meh ji te re lazim in. Berê ne bi vî rengî bû. Mesela ez nodî de çûme Almanya yek roj roj te telefon dikir te diçûyî cem doktor. Niha problem e. Te gerek li bendê bî heta biçî cem doktorekî pispor weke dil be hena be tiştekî din be. Nemsa jî ew problem heye? Ez karim behsa xwe bikim saleke li cem. Mewidê gorê salek. Walla. Berî salekê nîn. Na telefona. Dibînî? Dibînin hûn ne? Piştî salekê tu niha telefonî doktor bêkes bikî mewidê piştî salekê dide. Salekê wilo ye nexweşê pispor in kêm in li wê derê. Vêca em din wî karê xwe, wê xizmeta xwe bo miletê xwe bo welatê xwe bêjin. Ji bo Kurdan jî wisa yan ji bo Torpîl tune ji bo Kurdan e. Kurd be Kurd Kurd her carekê rêkê ji xwe re dibîne. Lê ê me ez online jî gelek nexweşê min Kurdistan hene ê penaber hene online wa dikin. Bes ê min bi rastî bêjim em textorê wir in gora sîstema wir ez cedayê naxime nabêna nexweşê Kurd û nexweşê Nemsawî em li wî welatî dijîn rê bidane ber me û divê em pê re rast. Mala te ava kêfxweş bûm. Gelekî spas Doktor Bêkes Derwêş pisporê nexweşiyên dil û hinavan mîvanê min bûyî. Mala te ava doktor. Serçavas.